Belê temaşevanên hêja li ser mijara giştpirsiya Herêma Kurdistanê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş birêz. Di salvegera duyem ya giştpirsiya Herêma Kurdistanê de tu wek ku endamekî PDKS'ê tu vê rojê çawa dinirxînî? Ê bi rastî yanî referandûm bi xwe 25 Eylûlê 2017 bi rastî rojek taybet bû. Û ê me wek Partî Demokratî Kurdistan me hînga jî got û me niha jî got gavek rast bû li ser rêya xebata Tevgera Rizgarîxwaza Kurdistan. Gelek qonax Tevgera Rizgarîxwaza Kurdistanê di gelek qonax re derbas bû, şikestin anî, serkeftin anî. Şoreşên Barzan, rehmetî Şêx Ehmed, Şêx Ebdilselam, Qadî Mihemed evna giş mihetat bûn, qonax bûn. Îtîfaqiya Azarê 1970 bi Seroketiya Nemir Mela Mistefa Barzanî sala 91 a beryara UN parastina Herêma Kurdistanê û bû federalî. 25 Eylûlê 2017 bi seroketiya Serok Xebatkar Pêşmergeyê Yekê Kak Mesûd Berzanî serkeftinek bû. Serkeftinek bû ji îrada gelê Kurd re. Demek gelê Kurd bi yek deng, bi yek reng, bi ehzabê xwe, bi edyanê xwe, bi kes û karê xwe ne tenê li Başûrê Kurdistan, li her çar parçeyê Kurdistan bi dil û can li vê rê li Başûrê Kurdistan dengdan hebû. Belam li bakur, li rojava, li rojhilat, li dervayî Kurdistanê bi dil û can xelk bi referandomê re bû çinkî referandom bi xwe rapirsî bû yanî wek çawa gelê Kurd di rojekê de ji xelkê ji dost û dijmin re got ê me em 40 50 milyon in, em xwedî mafek netewî ne, em dawa heqê xwe dikin, heqê me çi ye? Dewlet e. Kurd çênabê bê dewlet bê. Wextê 92 faslê 73 bêjin belê bo serxwebûnê, belê bo dewleta Kurdî, yanî emeliyen serxwebûn û dewleta Kurdî ava bûye. Belam belam dûvra dagirkerên Kurdistanê û heta roja îro. Pirs ew ye birêz Nûrî, çima welatên cîhanî guh nedan daxwazên 3 milyon Kurd li Başûrê Kurdistanê? Dema ku 92.73% bi belê dengê xwe dane giştpirsiya Herêma Kurdistanê. Tu zanê heq tiştek e û siyaset û berjewendiyê dewleta tiştekî dî ye. Heq heq e. Miletê Kurd mafê xwe da xuyakirin, mafê min cîhanê de ev e. Bes wextê komelgeha nêvdewletî ewana berjewendîn wan hene. Berjewendîn wan li gel Tirkiye hene, li gel Îranê hene, li gel Dîmeşq hene, li gel yanî her tim Ne vê carê tenê. Yanî wextê Qazî Mihemed rehmetî Komara Kurdistan ragihandî tedî dîsa yanî atmosferê nêvdewletî nehişt hînga ew cumhuriya tedî di maweyê salekê de fetisandin, xeniqandin. Rêkeftina Adarê 2011 Geş, geşbûnik bû li ser riya xebatê. Di çar sala de dîsan dîsan eynî wek vê carê rêkeftinik pîs û xerab alvêrek kirîn firotanek di navberê Bexdadê û Tehranê de Bexdadê Basr Şat el Ereb hemû da Îranê da ku şoreşa Kurdî bişkê tene. Vana vana li ser her tiştekî Belkî muxtelîf bin. Du cîran, du cîran ne wek hev in. Du cîran dijî hev in. Lê wextê hat ser pirsê kurdî, pirsa kurdî di wextê referandomê û pêş referandomê û piştî referandomê û aniha gavin gelek, pêngavin gelek muhim hatine avêtin. Yanî bes derfetek nêvdewletî, derfetek nêvdewletî çêbibe, kurd carek din ne muhtacê referandoman e. Me. Referandûm got û gelê Kurd bi parlemanê Kurd. Biryara referandûmê di wê demê de biryareke sax bû, rast bû, ne şaş bû. Ne ne bes rast bû. Dihat xwestin. Dihat xwestin tu tiştekî wisa bêjê, tu namakê bigînê dost û dijmin. Bele. Baş e belam. Hême meselen bo nimûne. Bo nimûne ji 91 de Başûrê Kurdistan yan jî Herêma Kurdistanê xwedî parleman e, xwedî hikûmet e, xwedî serok e, xwedî ceyş e, xwedî destûr e, xwedî dirav e, xwedî berhem e, xwedî neft e, xwedî av e, xwedî îrade ye. Baş e. Xêr dibe tu wa tiştî bikê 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 pêngavek. Yanî ew gava ji Kurdan re lazim bû. Dûv re çi bû, çi nebû, mudayeqe çêbû, daxit çêbû, fişar çêbû, Heşdi Şe'bî hat, Heşdi Me'bî hat, ew ew bi tiştekî dî. Wekî dî fakterên fakterên ku Kurd referandomê bo bikê, fakterên dewletê, dewlet ma çi ye? Wextê te ceyş hebe, te hikûmet hebe, te parleman hebe, te te pere hebe, te beng hebe, te çi fakterên pêkhatinê dewletê çi ne? Ew in. Ha, ma bû te referandomekê cîbecî bikê. Ew referandoma jî dîsa yanî bi îradê Kurda hemiya bû. Ne ku hizbekî kirî yan şexsekî. Tê de beşdar kirin di wê demê de. Belê serpereştî ya cenabê serok bû û cenabê serok bi mêranî, bi wêrekî xwe da ber mesûliyetê û temam. Ha, belam ehzabê dî hemû tê de bûn. Bi îslamiya, bi xiristiyana, bi bi goran, bi yekîtî, bi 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 çep û rast. Bi çep û rast, bi radîkal û lîberal. Kurd giş bûn yek ji xwe, ji xwe ew yekbûna nav mala kurdî. Ew yekrêziya kurdî metirsînek li ba dijminê kurda çêkirin. Wa metirsînê hîç çi bike, li hev bikin, dorpêç bikin, te dî di maweyî di maweyî 24 saeta di heftî Yanî birêz birêz Nûrî şerê Heşda Şe'bî û Artêşa Iraqê dema ku hatiye ser Herêma Kurdistanê di wê demê de Wekû sizayekî bû, wekû cezayekî bû. Ne ne bes siza rêgir, rêgirkirdin bû, rêgir yanî rê rê rêgirtin li pêş wa çinkê eger eger wa nekirana Kurdistan bibû dewlet. Eger Heşdê Şe'bî nehata, eger şanzdê Oktoberê ew înhiyaran nebûba, em hez nakin bêjin îxanet û nîxa, yanî eger ew înhiyarate ne, eger ew tiştê şanzê tebaxê nebûba û pêşmerge li ser hev ba û li senger ba û cebhe heba û berxwedanek mangek û du mang û sê mang û çar mang bûba, ji xwe Kurdistan bibû dewlet. Bes dijminê Kurd e çi kirin? Her ecendatê xwe bi kar anîn, xelkê xwe di nav me de bi kar anîn. Bes tenê çi? Ew ji yekrêziya mala Kurdî gelek tirsîn. Ê baş e mala Kurdî, ehzabê Kurdî giş bûn yek, mizgeftê Kurdî bûn yek, kenais bûn yek, ehzab bûn yek, hikûmet û û û xelkê Kurd jî 93% deng da. Dijmina ew rê li wa pêngava pîroz Te jî niha behsê kir birêz Nûrî, te behsa bajarên ku ji dest Kurdan derketine. Girîngtirîn bajar Kerkûk e wek em zanin, Xaneqîn yan jî bajarên herêmên nakok li ser jê re dibêjin Menatiq Mutenaza Aleyha. Çarenivîsa wan wê çawa be? Yanî ew ji berê paşê de, li pêş referandomê jî û piştî referandomê jî her tim, her tim. Nakok li ser hebûn. Cihê nakokiyê na her tim jî Kurd yanî em bêjin cenabê serok bê, partî bê, yekîtî her tim bêjin ew li gor bi diyalog lazim e bi diyalog çareser bibin û li gor destûr made 104 destûrê Iraqî wadiha serîha divê divê di wir de hilbijartinin çêbibin, divê referandomin çêbibin, ê yanî tiştin çêbibe û madey 104 çareser bibe çi kêşeyî wa deverna namîn ev deverê ku niha li dervayî menatiqê Kurdistanî deverin Kurdistanî ne. Ew bi diyalogê, bi hîwar û bi cîbecîkirinê destûr. Belam hikûmetê di Bexdadê destûr cîbecî nakin û ji ber cîbecîkirinê destûr direvin. Û destûrî ku wan dînayî, destûrî ew tê de musahêm bûn ew. Baş e ji wê demê ve ta niha ev e du sal in derbas dibe, derencamên erînî li ser Herêma Kurdistanê bandor kiriye yên referandomê û giştpirsiyê? Tu zanî di referandomê de. Te dengê xwe gand dost û dijminan. Te dengê xwe gand cîhanê. Îrada gelê Kurd ev e. Fermo. Eger demokratiyet heye, eger fi'len mafê mirov heye, eger fi'len yasak nêvdewletî heye, ev gelê Kurd vê dixwazê. Înca dijminê kelê Kurd çi dixwazê? Berjewendiyê Amerîka çawa temaşe kir, berjewendiyê Ewropa çi ne, berjewendiyê Muhît el Erebî Sinnî çi ye, yanî ew tiştê erênî, tiştê erênî ku xelkê dewr û dinyayê fêm kir ku Kurd xwedî maf in, Kurd gereke dewletek Kurdî hebe û ew jî ne ku ehzab, çimkî dibêjin Kurd dewletê naxwaze berê digotin. Pêş referandûmê dijminê Kurd digot Kurd dewletê naxwaze belam ehzabê xwe ew dikin, xelkê tehrîk dikin. Ne. Bi dengdanê, bi senduqê Kurda gotî em dewletê dixwazin. Ewa yanî wextê cenabê serok dibê rojek taybet bû, heqeten rojek taybet bû. Çimkî belkî li Rojhilata Navîn, li Şerqê qedr û qîmetê senduqê nîye. Qedr û qîmetê hilbijartinê nîye. Qedr û qîmetê referandûma nîye. Bes li li xerbê, li xelkê wextê dibînin te 25 Eylûla 2017 te ev qasa senduq bela kirin sê milyon dengder û bêtir dengê xwe dan gotin belê bo dewleta kurdî yanî ev gel dewleta kurdî dixwaze belam çi ye hat zulmkirin. Ewa Ewa qezenc e. Ewa tiştekî erênî ye. Ha pêş referandomê jî çima yanî te ê ku referandom kirine em bêjin partî bû, yekîtî bû cana gişka me gişka teweqe dikir. Yanî îhtîmalê ma ma dijminê destê xwe wa bikê tu temaşe kê tu giş bibê yek û tu referandomê bikê û tu dewleta kurdî ragihînê. Fikrê te ji xwe re li te temaşe kê. Nexêr. Tiştê bûye Muteweqe bû, bes gereke îradê kurdî di wa rojê de derkete meydanê. Di pêşeroj de rojek were kurd ê bibin xwedî dewlet? Ê tabî ma ma yanî ne ne ewelen Rojhilata Navîn guhartinin rojane tê de dibin. Kêş te re got meselen bo nimûne kêş te re got Sûriyeyê dewlet bimînê. Kêş te re got Iraqê dewlet bimîne. Kêş te re got Şerq el Ewsat 22 dewlet bimîne wê 22 dewlet. Eceb nebin 24. Eceb kêm nebin nebin deh. Eceb Kurdistan jî ne yanî di di va ji 2010 de ew ewak nav lê nane bihara erebî û heta niha gelek guhartin û gelek gorankarî tên holê û pir nêzîk Pir nêzîk, gelek nêzîk di mawê yanî sala û yan jî kêmtir piştî ev kombûnê UN, ev ê niha ne UN ê Cemîyet Umumî Umum Mutehîdê xelkî li hev rûdinê û kombûnit canîbî û tiştin dibin û hereşe li ser Îranê û êrişkirin li ser Siûdê gelek Sîgnal hene, gelek sîgnal hene ku wext hatî, wext hatî dewletê mezin îadet nezer di xeraîtê mentiqê de bikin û tersîmil hidûd. Yanî wek çawa tu ji min pirs dikî eceb Kurdistanê bibê dewlet? Eceb ez jî pirs ez jî ez jî pirs dikim, ez dibêjim jî eceb Sûriye dewlet bimînê, yek bimînê, perçe nebê. Eceb Iraq perçe nebe. Eceb Yemen wê nebe sê çar Yemen. Yanî guhartinin dibin, bîr û baweriyê me heye. Di pêşeroj de wê bersiv were dayîn. Tiştê baş, tiştê baş ku Kurd, Kurd di va demê de bi kêmasî li Başûrê Kurdistan yek rêz in, yek deng in. Rojavayê Kurdistan anha destûr çêdibê di Komîteya Destûrî de Encûmena Niştimaniya Kurdî beşdar e, heqê Kurda di wir de. Yanî em wek Kurd madam em beşdar in di merhelê de siyasî in û eskerî in, me pêşmerge hene, me yanî tevî ew hecematna giştik lazal temaşe ke li Başûrê Kurdistan. Te bi îsrarê Partî Demokratî Kurdistan bi taybetî bi îsrarê cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî tê hîn ewena ewena taxtît kirin te têk bidin. Tê hîn xwedî parleman e. Tê hîn xwedî hikûmet e. Te serokê herêm heye. Te herêm heye te pirtirîn deng wek Partî Demokratî Kurdistanî Iraq. Meztirîn hizb li seranserî Iraqê tu hizba 25 kursi di parlemanê Iraqê de nehanî illa Partî Demokratî Kurdistanê. Ew partiyê mustehdef yanî tevî ev herêma mustehdef bû Lê ji referandomê vir de di maweyî di sala di maweyî gelek kurd gorankarîn gelek mezin di hundir û derve de bûne, tu dibînê rewatibê herêmê pêş referandomê belkî ne niha rewatib ê xelkê rewatiba didinê, parlemana xwe întîxab kirin, hikûmeta xwe çêkirin, hemahengî li gel Bexdadê dikin, hemahengî nêvdewletî dikin. Yanê bere geşbînê de rê. Her tim fektera nêvdewletî ye. Ew fekterê nêvdewletî kijan rojê erênî li me vegerê Kurd jê re beşdar in, siyasî in, eskerî in, îqtîsadî in, em wek Kurd amade ne. Gelek spas Birêz Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, PDKS, ji bo beşdarbûna te.